Piştî biryara dohî ya Wezareta Perwerdeya Sûriyê ku êdî mîkanîzma xwendina bi zimanê Kurdî li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bi rêka biryarekê ragihand ku ji du waneyan berê mersûma serokatiyê ya hejmar 13 hebû ku mafê xwendekaran heye bi awayekî hilbijarde, ixtiyarî, du waneyên zimanê Kurdî di nava heftiyê de bixwînin. Lê piştre ew biryara ku duhî derket ji aliyê Wezareta Perwerdeya Sûriyê hin guhertinên giring li ser hene ku mirov dikare li ser ava bike ji bo paşerojeke geştir ji bo xwendina bi zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Binerin ji du waneyan, du waneyên hilbijardî di nava heftiyê de êdî bûye sê waneyên zimanê Kurdî û dereceyê wê, nimreyê wê jî dikeve nava nimreya giştî ya xwendekarî de. Wate weke zimanê îngilîzî, weke zimanê yê frensî neçariye di nava dibistanan li wan navçeyên ku herî zêde kurd lê dijîn. Ji du waneyan bûye sê waneyên zimanê kurdî di nava heftiyê de li gel waneyekê ku ya çalakiyan e ew jî bi zimanê kurdî tê xwendin. Ji bilî wê Bo îsal, bo vê sala xwendinê, xwendekarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê dikarin, mafê wan heye, wan waneyên wêjeyî, waneyên edebî, fîzya, bibûrin, cografya, mêjû yanî dîrok li gel ew madeyên ku xwendina zanistî ye ya zanistên civakî mebesta min. Ev hemû waneyên wêjeyî felsefe ye. Xwendekarên Kurd dikarin, mafê wan heye ku bêjin em dixwazin van waneyan bi zimanê xwe yê Kurdî bixwînin. Yanî dixwazin bi zimanê Kurdî berdewamiyê bidin xwendina van waneyên wêjeyî, felsefe ye, cografya, dîrok, her wiha zanistên civakî. Lewma li vê derê ez daxwazê ji hemû malbatên Kurd dikim li Rojavayê Kurdistanê. Daxwazê ji hemû xwendekaran dikim ji pola yekê, ji dema ku zarokê we diçine dibistanê heta pola duwazdeh. Her kes vî mafê xwe bi kar bîne, vê derfetê bi kar bîne û Waneyên wêjeyî bi zimanê kurdî hilbijêrin. Ji ber ku ev derfeteke zêrîn e. Bêhêvî nebin. Ez dizanim ku dibe beşek ji we bêjin em çawa ji xwendina hemû rêbazan bi zimanê kurdî biçin ji bo çend waneyan bi zimanê kurdî lê na. Mirov dikare li ser ava bike. Ev ji bo salekê ye. Hilbijardina we ji vê waneyê di nava salekê de ku hûn isbat bikin ku ev prose serkeftî ye, dikare bibe biryarek ji bo paşerojê. Tê bîra we dema ku xwendina bi kurdî li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir, gelek kes li dij derketin. Gotin em zarokê xwe naşînin, hineka gotin na em ê zarokê xwe bişînin. Em çiqas kêfxweş in ku niha nifşek li Rojavayê Kurdistanê mezin bûye, bi zimanê xwe dixwîne, bi zimanê xwe dinivîsîne, bi zimanekî paqij yê kurdî diaxive. Niha hemû bawernameyê wan danpêdan, îtîraf pê hatiye kirin. Ew bûne fermanber di vê hikûmeta nû ya Sûriyê de. Lewma ev derfeta ku bo vê salê heye, mirov dikare li ser ava bike, derfeteke ku hûn îsbat bikin xwendekarên Kurd bi israr in, bi rijd in ku waneyan bi zimanê xwe yê dayikê bixwînin. Hûn ji wan re îsbat bikin ku ev prose dê serkeftî be û Dengê we bilindtir bibe ji bo ku ev proseya ji bo salekê hatiye destnîşankirin bibe bo her timî li Rojavayê Kurdistanê. Lewma li zimanê xwe xwedî derkevin weke çawa hûn di salên derbasbûyî de li xwendina bi zimanê kurdî xwedî derketin hûn li ser hemû astengiyan jî derbas bûn we kariye bawernameyê xwe bi zimanê kurdî bi dest bixin. Hevkara min Vivian Fetah her derbarê vê biryarê, biryara waneyên wêjeyî yên kurdî, nerînên mamoste û xwendekarên Rojavayê Kurdistanê wergirtiye. Mamoste dibêjin êdî zimanê kurdî di warê zanistî wêjeyî de geheştiye astekî pir bilind, di pirtûkan de ti kêmasî nînin. Xwendekarek jî dibêje em dixwazin hemû materyal bi zimanê kurdî be.